Rewenda Kurd li Wolfsburg li Almanya her wiha li bajarê Hanover jî merasîmek ji bo salvegera şehîdbûna Şêx Maşûq Xeznewî bi bîr anîn, çêkirin. Di merasîmê de Şêx Murşid Xeznewî kurê Şêxê Şehîd semînerek li ser bîr û baweriyên bavê xwe pêşkêş kir. Ev dîmenên wê merasîmê ne Husên Mehmûd kişandine û taybet ji bo Rûdawê şandine. Şêx Meşûq Xeznewî sala 1958an li gundê Til Merûf li Qamişlo ji dayik bûbû. Li ser destê bavê xwe fêrî zanyariyên olî bûbû. Piştî şoreşa serhildana Rojavayê Kurdistanê 2004an de Şêx Xeznewî Dî gelekî çalak bûbû, di gelek çalakiyên Kurdan de beşdar bûbû, doza mafê Kurd kiribû. Piştre ji aliyê hêzên emnî yên Sûriyê ve hatibû revandin û sala 2005an, dehê meha pêncan hatibû şehîdkirin. Em di nozdemîn salvegera şehadeta Şêx Meşûqê Xeznewî de bûn. Revenda Kurdistanî li herêma Hanover û derdora wêna de bûn. Ev semînara ku hate lidarxistin fikr û ramanê şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî tê de hate xuyakirin. Daxwazî ew e ew fikr û ramanê ku şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî dixwest girîng e. Ji miletê Kurd re ji bo xatirê ku karibê fayde û sûdekê ji dînê Îslamê bigirê.